Parvekirina va. Tenê em ê niha encamnama xwe em ê bi zimanê kurmancî em ê bixwînin. Heval amade bin em dest pê dikin. Encamnameya duyemîn ya Konferansa Perwerdeya Tenduristiyê. Konferansa Akademiya Tenduristiya Rojava bi rewşa tenduristîbûn, rewşa azadîbûn e. Bi vê dirûşmeyê di 26 27 ê Tîrmeha 2018 de li Rimêlanê bi 260 delegeyan tevlîbûn çêbû. Konferansa me di şexsê Şehîd Savaş û Şehîd Lêgerên de di tekoşîna Rojava de ji hemû qehremanên gihiştîne şehadetê hatin bibîranîn. Roja yekemîn. Piştî axaftina vekirinê ji bo şehîdên Kurdistanê sekna rûmetdayînê hat pêkanîn. Piştî xalên rojevê hatin hatin xwendin avakirina dîwanê çêbû. Ji aliyê dîwanê ve pêşniyara komîsyonên encamnameya konferansê hatin girtin. Delegeyên ji Ewropa û ji Rojava pêk tên pêşkêşî hemû pêkhateyên konferansê bû û hat û.